Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Serok Barzanî dilgiraniya xwe ji çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Wekû amadekarî ji bo derbasbûna Tirkiye, Amerîka ji çend navçeyeke sinûriya Rojavayê Kurdistanê vekişiye. Donald Trump, Serokê Amerîka dibêje ku li hember şerkirinê li gel Amerîka, PYD pere û çek wergirtine. Almanya û Yekîtiya Ewropa dilgiraniya xwe ji êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê didin xuyakirin. Dubare silav. Îro tawanbar Ferîdon Ramadan Kerîm dan bi kuştina malbata Besam Mişo de. Di girte vîdeoyekê de Asayîşa Hewlêrê vîdeoya kujer Ferîdon Ramadan Kerîm ku malbateke Kurdên Sûriyê li gundê Pîreş yê ser bi nehiya Kesnezan ve bi awayekî hovane kuştibûn belav kir û tê de kujer Ferîdon behsa çawaniya encamdana wê tawana namirovî dike. فەرەیدون کەریم ڕەمەزانم، دانیشتووی گوندی پیڕەشم، سەر بە شاری هەولێرم، موالیدم 1976، خێزاندارم، چار مندارم هەیە، دوو کچ و دوو کوڕم هەیە. دەگەر بەسام کە ناسراو بە هەیسەم تەقریبەن دوو ساڵ زیاترە، دوو ساڵ و نیو دەبی، برادەری هەیسەمم بەخۆی ناسراو بەسامە بەس ناسراو بە هەیسەم، عایلی هاتوچوومان هەیە. کێشە لە نەعبەینی من و هەیسەم هەبوو، پێم عەل نەدەکرا، خەتایەکە لە من بوو. دووی دا هەستام لەگەر هەیسەم لەگەر عایلەکەی چوینە مەزرع. لە مەزرعی کێشەکەمان لێ قوڕستر بوو. نەمتوانی عەلکەم لەوێ سیلاعم هینا دەرێ کە هەیسەمم کوشت دوای خێزانەکەم کوشت دوای هەر سێ منداریم کوشت کە فیشەکم نما بەردەشم بە ژنەکەی دادا عنی ژنەکەشم کوشت دوایە یەکسەر هاتمەوە ماری خۆم مۆبایلەکەشم شکاند مۆبایلەکەم فڕەدا هاتمەوە ماری خۆم لۆ ڕۆژی دواتر هێزەکانی ئاسایش مباشر ئەمنیشان هەر ئەم ڕۆژی دەستگیر کرد. Rêveberiya Asayîşa Hewlêrê daxuyaniyek derbarê danpêdana kujerê malbata penabera Rojavayê Kurdistanê belav kir û tê de hatiye ku tawanbar Ferîdon Kerîm Remedan pênc endamên yek malbata Kurd a Rojavayê Kurdistanê ku nêşteciyên gondê Pîreşê derdora Hewlêrê bûn kuştine û termên wan bi cih hiştine. Li gorî danpêdanên kujer ev daxuyanî hatiye belavkirin ku kujer bêhtir ji du salan e û Peywendiya wî ya dostane li gel Besam Husên Resûl ku bi Heysem tê naskirin hebû nêzîkî du mehane nakokî ketibû navbera wan de û li êvariya duê dehê 2019 an tawanbar bi otombêla xwe ew malbat ji bo piyase û geştkirinê birine û piştre kêşe navbera her du aliyan de durist dibe û di encamê de tawanbar bi çekê Klaşînkof Heysem kuştiye û piştre dest dirêjî kiriye ser hevjîna Heysem ya bi navê Solîn Mihemed Nezîr û Piştre her sê zarokên bi navên. Hisên ku 11 salî ye û Rojka ku heft salî ye û Mihemed ku pênc salî ye kuştine. Weka di daxuyaniyê de hatiye ku hîna Solî Nezîr di jiyanê de mabû lê ew bi berd ango kevir kuşt. Asayîşa Hewlêrê amaje bi wê çendê da û got ku hêzên Asayîşa Hewlêrê li rêkefta sê dihê 2019 in. Termê qurbaniyan dîtiye û di heman rojê de jî tawanbar hatiye desteserkirin û li gorî rêkarên yasayî vekolîn hatiye kirin û keysa wî bo dadgehê hatiye rewanekirin. Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji bo çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Di civînekê de li gel Balyozê Fransa li Iraqê Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe li hember dawîn pêşhatên meydanî yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li rojhilatê Çemê Feratê nîşan da. Herwiha Serok Mesûd Barzanî Balyozê Fransa dilgiraniya xwe ji egera kûrtirkirina kêşeyan û dirustbûna nehametiyê û karesatan bi ser gelê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê nîşan dan. Serokê Amerîka dibêje ku dema vekişana hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Malpera Sky News ya nûçeyan belav kir ku Donald Trump Serokê Amerîka gotiye, Demê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê hatiye û di dema niha de pêwîst e Tirkiye, welatên Yekîtiya Ewropa, Rûsya, Îran û rejêma Esed û Iraq û Kurd rewşê çareser bikin. Her wiha Trump got ku çekdarên PYD li hember şerkirinê li gel Amerîka pere û çek wergirtine. Koşka Spî ya Amerîka ragihand ku Amerîka beşdariya di operasyonan de li ser sînorê Sûriyê bi Tirkiyê re nake û got ku wê Tirkiye bi xwe proseya leşkerî li wê deverê encam bide. Wekû dayîna çirayeke kesk ji pêkanîna Tirkiyê ji operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê, Koşka Spî ya Amerîkî hate deng û piştevaniya Tirkiyê ji wê operasyonê re kir. Roja Duşemê heftê Cotmeha sala 2019 an Koşka Spî ragihand ku hêzên Amerîkî yên li Sûriyê dimînin êdî li ser sînorê bi Tirkiyê re cihê xwe nagirin û operasyona ku Tirkiyê jê re plan daniye Amerîka tê de beşdar nabe. Rojnameya Şerq El Ewsat daye zanîn ku piştî peywendiya navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump, Koşka Spî ragihand ku di demek nêzîk de Tirkiye dê operasyona xwe ya ku ji demeke dûr ve plan jê re daniye dê li Rojavayê Kurdistanê pêk bîne. Heman rojnameyê li ser zarê Koşka Spî herwiha eşkere kiriye ku hêzên Amerîkî di operasyonê de beşdar nabin û ne jî tevlî wê yekê dibin. Ji ber ku Amerîka DAIŞ'a teror ji nav bir, lewma di herêmê de bi şêweyekî zindî li ser sînor bi Tirkiyeyê re namîne. Koşka Spî tekez kiriye ku Tirkiye ji îro pê de berpirs e di ber terorîstên DAIŞ'ê, nexasim yên di çarçoveya du salên borî de hatine binçavkirin. Daxuyaniyên Koşka Spî yekem car bi vî rengî têne belavkirin, li gor çavdêr û şopîneran ku ew yek pejrandinek û razîbûnek û erêkirinek e ji Tirkiyê re ye, da ku bi êrîşa xwe li Rojavayê Kurdistanê rabe. Bi taybet di dawîtirîn daxuyanî û gefên Serokê Tirkiyê amaje û nîşanên berçav xuya dibin û xwişteyeke dem ji êrîşa xwe re danîbû ku di du rojan de destnîşan kiribû. Daxuyaniyên Amerîka metirsiyek li cem şêniyên Rojavayê Kurdistanê çêkir û tirsa dubara sînaryoya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê careke din hate holê, bi taybet ku 14,000 çekdar ji artêşa nav li xwe dikin Artêşa Niştîmanî xwe amade kirine beşdarî bi Tirkiyê re da ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin û bi wê yekê trajîdiya binpêkiran li wê derê jî li pêş çavên civaka navdewletî dê werin tomarkirin û rewşa karasetî û şer û pêlên derbederiyê û demografiya herêmên Kurdî dê were guhertin. Îro danê sibê Hevpeymaniya Navdewletî hêzên xwe ji her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê vekişandin û Hêzên Sûriyaya Demokratîk ew yek şermezar kir û ji aliyê xwe ve jî Îran belavkirina çekdarên rejêm li ser sînor pêşniyar dike. Di hevdemê amadekariyên Tirkiyê ji encamdana operasyoneke leşkerî îro danê sibehê, hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ji xalên xwe ji her du bajarên Girê Spî û Serê Kaniyê. yên Rojavayê Kurdistanê vekişiyan. Vekişana hêzên navdewletî ji aliyê ragihandina PYD'ê ve hate tekezkirin û ew nûçe piştrast kir. Di vê derbarê de Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê vekişana hêzên navdewletî şermezar kir û di daxuyaniyekê de got ku hêzên navdewletî ji herêmên sînorî yên navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de vekişiyan û operasyona leşkerî dê bandoreke neyînî xirab li ser şerê DAIŞ'a teror bike. Qesedê her wiha da zanîn ku hêzên Amerîkî soza pabendiyên xwe bi cî neanîn û hêzên xwe vekişandin û Tirkiye amadekariyên xwe jê pêkanîna operasyona leşkerî dike. Li aliyekê din berpirsekî Amerîkî pilebilind bê ku navê wî were eşkere kirin ji ajansa Reuters re da zanîn ku ew piştevaniya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê nakin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Îranî Mihemed Cewad Zerîf ragihand ku rêkarên Tirkiyê li dijî sînor û serweriya Sûriyê nagihînin armancên xwe û tekezî li ser amadebûna welatê xwe ji dîtina çareseriya navbera her du welatan de kir. Zerîf di rûniştinekê de li parlemana welatê xwe de amaje kir ku Tehran amade ye bi Şamê re pirsgirêkan li gorî yasayên navdewletî çare bike. Serbar jî kir ku wan ji Tirkiye û Sûriyê re tekez kiriye ku ewlehiya welatan di riya serwerî û yekrêziya Sûriyê re dibe û tu carî ewlehiya Tirkiyê di riya armanckirina yekrêziya serweriya Sûriyê re cîbicî nabe. Navborî pêşniyarek li ser Tirkiyê pêşkêş kir da ku bi operasyona leşkerî ranebe. Ew jî belavkirina çekdarên artêşa Sûriyê li ser dîrîjahiya sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re. Tevî helwestên cuda cuda lê her aliyek riştbûna Tirkiyê ji cîbicîkirina sûzên xwe berçav digirin û êdî zengilên şer lê dikevin û metirsî li ser çarenivîsa doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tê afirandin. Li gel belavbûna nûçeya amadekariyên Tirkiye ji bo derbasbûnê bo Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de vekişana hêzên Hevpeymaniya Niştîmanî, Hevpeymaniya Navdewletî ji Girê Spî û Serê Kaniyê, Almanya û Netewên Yekgirtî dilgiraniya xwe ji êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê dane xuyakirin. Piştî biryara Amerîka ji nişkê ve bi vekişandina hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê, rojtbûna Tirkiya li ser encamdana operasyoneke leşkerî û ragihandina derbasbûnê di çend rojên bê de, Netewên Yekgirtî û Yekîtiya Ewropayê û hejmarek welatên cîhanî hişyariyek di vê derbarê de belav kirin. Îro roja Duşemê Yekîtiya Ewropayê hişyarî ji encamdana her operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê li dijî çekdarên Qesedê ku YPG beşê sereke ne jê da Tirkiyê. Berdevka Yekîtiya Ewropayê di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku derbarê lêdwanên taybet bi rewşa Sûriyê ji Tirkiye û Amerîka derketine. Em tekez dikin ku hevdemî îtîrafa me bi metirsiyên Tirkiyên rewa li Yekîtiya Ewropayê ji destpêkê ve gotiye, tu caran alavên leşkerî û şer rewşeke aram demdirêj namîne û berdewam nake. Di vê derbarê de Netewên Yekgirtî jî di riya Banos Mosês ve Hevrêzkarê karûbarên mirovî yên herêmî bo krîza Sûriyê ji Cenêfê got, piştî ragihandina Amerîka bi vekişanê û vekirina rê li pêş artêşa Tirkiyê ji bo encamdana operasyonekê, êdî em nizanin wê çi çêbibe, gelek pirs hene bê bersivin, em amadekariyan ji encamên herî nebaş re dikin. Her wiha berpirsê navnetewî daxwaz ji hemî aliyan kir, rê nedin derbideriyeke mezin li Kurdistana Sûriyê were encamdan, eger operasyonê dest pê kir, amaje kir, Rêxistina navdewletî planeke awarte heye ji egeriya wan encaman re daniye. Mosês her wiha serbar kir ku Netewên Yekgirtî li ser zemînê pêwendiya wê bi hemî aliyan re heye lê ofîsa wan bi biryara Amerîkayê nehatiye agahdarkirin. Lê ew yek bi wê wateyê tê ku Amerîka bi cidî piştevaniya Qesedê û YPGê berda tevî ku hevpeymanên wê bûn di şerê DAIŞ'ê de. Lê ya herî giring niha ew e li pêş Netewên Yekgirtî ku derbideriyeke pir mezin ji operasyonê çênebe û garantiya gihandina alîkariyên mirovî ye û pêwîst e tu rêgirî li pêş azadbûna tevgera wan newe kirin. Girêdayî heman mijarê welatê Almanyayê jî di vê derbarê de metirsiya xwe ji egeriya derbasbûna Tirkiye û operasyona wê ya leşkerî nîşan da. Ev yek di demekê de tê ku berpirsekî Tirkiyê pilebilind ragihand Dê Tirkiye li hêviya vekişana hêzên Emerîkî be ji devera ku dê operasyona Tirkiyê lê were encamdan beriya ku dest pê bike. Hêzên Emerîkî jî îro roja Duşemê çek û çekdarên xwe ji baregeha Til Erqom li bajarê Serêkaniyê û xaleke din li Girê Spî vekişandin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser pêşhatên şeva borî û yê îroyê rojhilatê Çemê Feratê. Me bi bendariya Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Nûrî tu bi xêr hatî. Ev pêşveçûnên bilez ango neçaverêkirî yê şeva borî û îro vekişana hêzên Hevpeymaniya Navdewletî, Amerîka dibêje ku ew pişta PYD'ê nagirê li hember Tirkiya ranawestê, Tirkiye dibêje wê derbas bibe. Îdaneya navdewletî çawa têne xwendin û çi şirove ji ware tê kirin dest pê kir. Yanî mixabin tiştê ku dibê ne nişka û nedî ba û yan jî ne muteweqa bin. Ji krîza Sûriye û vir de gelek planên îqlîmî hene. Wan planê îqlîmî projeyên nêvdewletî astengî jê re çêdikirin. Ana kê Cinêv feşiland? Heyşt Cinêv planên îqlîmî ew qima sulasî ye, ew lotkên sêserî, ew ê Tahran, Enqera, Rûsya. Li Efrînê jî wextê sînaryoya Efrînê dest pê kirî dîsa me gotî tiştekî nişka we û nizanim çi ye. Ne, ne, ne. Anha ev xuya bû. Vekişandinê Emerîka pêş salekê he û di Emerîka got mangek dî el wêrê namînim û eslen Emerîka hezar di hezar pêş leşkerî xwe li wêrê bû yanî. Û me deh cara devkî jî û li ser televîzyona jî me gotî ew peywendiyê navberê Emerîka wek enekese, wek pedekese me gotî ew peywendiyê navberê Emerîka û PYD peywendî tektîkî ne, eskerî ne, ji bo şerê DAIŞ in Ne peywendîn siyasî ne û stratîcî ne û elaqat in û mesalihî ne. Û me bi dehê cara xwe tore jî dikirin ji me, xwe aciz jî dikirin. Me digot Amerîka PYD ji xwe re wek security company bi kar tîne. Yanî şerêkê emniyê pê şerê xwe dike. Şoxlê xwe pê nemîne. Niha îro Di daxuyana Koşkê Spî de dibêje 100% me qeda li ser DAIŞ kir. DAIŞ hene di hepsê de ne, du sê hepsa de ne, li Reqa û li Hol û li mucemaat navî wan çi kamp pampa ne. Dibêje Tirkiye ji ber ve mesûl e û Sûriye ji ber ve yanî ev tişt Yanî çênabê di sal û nîvekê de yan bêtir ji Efrînê û heta re du cara tiştik dubare bibê. Yanî nabê ji kunekê de marek du cara mere. Ti baş e, baş e. Efrînê berxwedana serdemê. Û yallah û berxwedana. Wekî na dîsa tecîşik çêbû em ki dewleta Tirkiyê bişkînin. Eynî sînaryo. Rûsya dewletik mezin bû li Kefircenê bû Efrînê. Ji Kefircenê kişiya wek niha çawa Amerîka ji serê Kaniyê û Girê Spî dikişê. Rûsya ji Kefircenê kişiya çû Mina çû Tirrifatê û yala kişiya. Yanî çi mane ye? Çira kesk. Îro jî çira kesk hatî vêxistin. Û Amerîka wextê me tim digo, me tim digo ew elaqê navberê PYD û Amerîka, Amerîka PYD bi kar tîne. Şam PYD bi kar tîne. Filan PYD bi kar tîne. Her tim esker tehti teleb e. Baş e dereng dibêjin wellahî heqe me li Efrînê ew muqaweme nekira me mufewedat bi gel Tirka bikira. Te li wir nekir, çû li vir bike. Tiştê ku dibê planeke pêş mehekê dîsa her sê dewlet li hev rûniştin û û yanî yanî baş e ez ê tiştna bînim bîra me. Di seb'înat de tmênînat de marînzê Emerîka li Cenûb Lubnan bû. Bes. Ser sînorê Îsraîl. Emerîka Lubnan di dest Hizbullah û Îranê û Lubnanê de hişt û çû. Iraq 5000 eskerî xwe tê de hat. Emerîka temaşe kir çawa Heşd Kerkûk bir. Çawa Şengal bir. Temaşe kir yanî. Sewabîqê Amerîka hene. Berjewendiyê xwe çawa îcab kin wa dikin. Ew li gor berjewendiyê xwe, li gor berjewendiyê Îsraîl karê xwe dikin. Em çima em çima dixapin? Yan jî em çima em jî dibin teref? Aniha baş e. Li Efrînê. Te muqaweme kir. Li vir muqaweme çi? Ana xwepêşandan dibin. Wê wê eger nebin jî wê li Kobanê bibin û li Serêkaniyê û li Cezîrê. Çi? Û paşê. Yanî ev dewleta Tirkiyê naşkê û eger Tirkiye Çirê kesk ne bes ji Amerîka birî. Ji Amerîka jî birî û ji Şamê jî birî. Û li Efrînê li Şamê biribû. Û ji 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 ê piştê Şamê jî biribû. Baş e birêz Nûrî. Yanî yanî mebestim ê min ez bêjim dewletê îqlîmî ew ê dagirkerê Kurdistanê carek din tersîm hidûd çêdikin nav berê xwe de. Yanî mesela Amerîka kanê ji Amerî ji Tirkiye kanê ji Amerîka re bêjî baba tu niha li sînorê Meksîkê çi îşî min bi te ye? Tu û Meksîkê hûn çi dikin bikin ez tedexul dikim tu werê tedexul sînorê min bikî. Wisa bûye yanî. Mentiqaya dikeve destê 4-5 asîma. Anqeraya, Tehrana, Riyada, Qahîraya, Til Ebîbe. Yani ew awasimê din nizanim çi wezin jê re neman. Em wek Kurd ka berjewendiyê me di ku de? Ê me ez hez dikim va nuqtê hinkî şirove bikim. Dehola herbê her lê dikeve. Ê me ji sala 1957 wextê Partî Demokratî Kurdistan hatî damezrandin. Û heta roja îro wextê rehmetî Doktor Nûrdîn Zaza gotî kêşê me divê kêşak siyasî ye, divê çareserîk siyasî bî. Em kêmnetew in di nav erdê Sûriya de. Kurdistana Sûriya parçekirî ye, sê parçe ne. Perç me wextê ma ma yanî xêre wê çaxê jî betal tune bûn bigotina na em kê tehrîr kin û em kê Tirka bişkînin û em kê Ereba bişkînin û em kê ji bo çi? Me tevgera siyasî heta roja îro ji 1957 wextê partî çêbûye heta me ne kesê çêkirî. Heta niha ê me di îro de jî em bi çareseriyê siyasî re ne. Em terefekî xasêr in wextê em bêjin şer. Wextê em bêjin em ê dewleta Tirkiyê birû em ê dewleta Sûriyê birûxînin. Ne xêr. Ne xêr. Em divê kêşeya xwe bi diyalogê, bi siyasetê çareser bikin. Me di va çend salna de me wek enekesê çi kirî û xêrî me çi kirî da ku tarîx me jî muhasebe bike, enekesê jî û PYD jî. Me gotî çareserî divê siyasî bê. Em bi opozisyona Sûrî re bûn. Em li Cinêfê beşdar bûn. Em li Qamişlo beşdar bûn. Me deriyê xwe ji Kurda û Ereba û Tirka û Farisa me ji gişka re vekirî diyalog. Bêyî diyalog pirsa me hel nabe. Em bi şer baş e sala 75 em bû çi dersê ji xelkê berde dersê xelkê tecrûbeyê xelkê. Tecrûbeyê me wek Kurda sala 1975 wextê Berzaniyê Nemir dît xedir lê bû. Emrîka çû Îran çi? Temam yani tiştin hene Kurd nikanin cebha bi va dewletna re vekin. Dewletin îqlîmî ne, împaratoriyatnî kevn in. Em nedibêjin em îstîslam kin. Lê rengê rengê xebatê gelek in, rengê siyasî, rengê diyalogê, rengê hîwar. Ê baş e me ji 57 de deriyê hîwar. Te heft sal in çi bûye? Me got em çûne nav muarada, em çûne Cinêv, em li Riyad hazir bûne, me gotî em mukewinekî sereke ne, em di lijnê destûrî de beşdar in. Beynema xêrî me çi kirî? A niha cebhak din bi Tirkiyê re vedikê û li xarê. Li Reqqa Ereb hatine kuştin, li Dêrezorê Ereb hatine kuştin, li Baxozê Ereb hatine kuştin, Kurd hatine kuştin. Şer, şer nakeve meslehetê terefê zeîf. Kêşe eger bi şer çareser ba, ji sala 79 de li Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Bakur wê bi şer çareser ba. Yanî yanî ka Kobanê çi muqaweme bike deştik erde, Til Ebyadê çi muqawemê bike, Serê Kehniyê, ev çi ye? Yanî ev berxweda ya Efrînê berxwedana serdemê bû, ev berxwedana çi ye? Bira Bira ava serê Kurda Tirkiya dikelînê. Tirkiya îzin eger ji Şamê nebiribê, ji Tehranê nebiribê Baş e birêz Nûrî, berî salekê jî Amerîka gozê vekişim û ji wî wextî ve heta weke niha hewl dide aliyên Kurdî ji hev nêzîk bike. Salek kamil, dûr û dirêj heta niha yek pêngav aliyên Kurdî ku bikaribin bibine bereyeke baş, bikaribin xwe bi rê ve bibin ji Amerîka re isbat bikin, li hember Tirkiye isbat bikin ku ne metirsî ne li ser sinûrê wê, heta ku behane ji Tirkiye re newne dirustkirin. Ji ber çi Kurdan nikarîbû wê çendê bikin? Yanî ma gelek cara, gelek cara me hewl dayî ku PYD ji hembêza Şamê derkeve were hembêza Qamişlo û hembêza Hewlêrê. Yanî were hembêza Kurdî. Û cenabê serok gelek tedhiye jî kirin û serpereştiyê sê hemahengiya kir, sê rêkeftina kir. Hewlêr yek, Hewlêr du, Dihok. Eger PYD tem di nav hewşa kurdî keta, helbet, helbet nêviyê wan rast ba, yê me rast ba, wê çaxê muberir nediket dest Tirka. Eger rêkeftinê Dihokê maba, çimkî rêkeftinek siyasî bû, îdarî bû, eskerî bû. Yanî kavirik bû, şemsîk bû, emprêlak bû. Kurdayê xwe di bin de desteya bilind. Ew desteya bilind muaredê Sûrî jî nikanî bigota desteya bilind tîror û îrhab in û nizanim çi ne. Kesekî yanî çi mane çi hicet aniha di raporê we de dibêjin 17,000 14,000 kes ev ê leşkerê ceyşê Sûrî li amade kirine ku ji gel Tirkiye derbas bibe. Li Efrînê jî 22,000 esker bûn. Wextê nav mala Kurda yek ba. Wextê PYD li Efrînê xwe bi me re nekir yek, li Hewlêrê xwe bi me re nekir yek, li Qamişlo xwe bi me re yan yan ew jî musahim e û ew jî di lîskê de ye li gel Tirkiye û Şamê. Çi tiştê li Efrînê bûye na nedibû. Yanî baş e hênga jî Wezaret Xariciyê Sûriyê got em qebûl nakin Tirkiye di Efrînê keve. Wek ça niha we îşade kir wekû berêz Wezîr Xariciyê Îranê gotiye em qebûl nakin û nabe û serweriya Sûriye û nizanim çi. Ew resaîlên îlamî ne. Tiştê ku li Efrînê bûye Şamê û Enqera kir. Ne Enqera bi tenê kir. Tiştê ku niha li serê Kaniyê û girêga ha kî tenfîz dike? PYD ye. PYD eger hatiba nav mala Kurdî yani PYD bi Şamê re ye. Û ne ku ne ku ya ez ê tiştekî bêjim yanî berê me bigota wê bigota na. Belkî ne ku Amerîka ne PYD re, PYD ne bi Amerîka re. Yanî ew baş e fikrê devera Amin, mantiqa Aminê. Proja Fransiya, proja Brîtanya. Gelek proje di va salê de derbas bûn. PYD mumatale dikir. Îro şer germ bûye, Amerîka kişî û Trump çira kesk vê xistî, vêca wê çi? Wê dîsa tes'îd û tecîyîş û muzaherat û paşê Nabilyon wextê şikî şikandina xwe î'lan kir. Şikandin di herbê de ne yanî ne memnû e tu bixelitê, bes wextê tu tim bixelitê nabê xelat, divê muamere. Baş e, niha çi li ber dest te werê kirin ku bêjin dubare sînaryoya Efrînê dubare nebe Rojhilatê Çemê Firatê aliyên Kurdî enekese çi jê tê xwestin dema niha de ku bike heta ku bikaribe wê deverê biparêze ji karesata weke ku îro Serok Barzanî jî hoşdariya wê çendî da. Yanî tu zanê PYD û xwediyê PYD, Şamê û xêrî Şamê çi çi ji enekese re nehiştine enekese bike. Enekese tiştê ku berê em dikin em ê vê carê dubare bikin. Yanî em aniha ji vir de jî û ji xêrî bangewazî dinyayê dikin. Tiştê li Efrînê bûye li Girê Spî û li Serêkaniyê nebê, te'rîb nebê, texyîrê demografî nebê, şer nebê, şer nebê. Em hêvî dikin ji PYD jî û ji Tirkiye jî. Ne tu muqawemeke ne tu êrişke. Bila kêşe siyasî yan siyasî yan çareser bê. Bila. PYD dibêje zê bersivê bidim yanî. Bila baş e baş e mesela ne Îran dibêje em ê cêşê Sûriyê dûr kin. Temam e yaxî bila bila bes bila şer bila şer neyê ser yanî bine mantiqe bes bû şer wêran dibê. Baş e. Wextê Îran dibêje ez kê ceyşê Sûriyê bibim li sînor dînim. Yek ji hilûl yanî yanî em em niha çi bikin? Em li çareserîn aştî ne mewdûê şer li Efrînê çend hezar gencî me hat kuştin. Sê 4000 gencî me hat kuştin. Û ew gejna ji Efrînê çûn li Baxoz hatin kuştin û li Dêrezorê û li Reqa û paşê. Ev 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 sînaryo navê tîkrar bê. Divê etrafnî dewlî tedexul bikin, divê îtîlaf Sûrî tedexul bike, divê Encûmena Niştimaniyê Kurdî em tedexul bikin. Çê navê sînorê Efrînê bi eynî şekl û bi eynî reng ew bibe. Hema belam wextê em digînin qenaetkê û peyede jiya xwe namînê. Baş e şerekî tu tê de xasêr. Tu tu musir bê tu bikê. Çi mane ye? Baş e xelkê li Efrînê te av kir te 59 roja muqaweme kir. Li vir tikê çi muqaweme? Yani baş e ew çiya bûn vir deşt e. Xeyar li muqawemê û berxwedan ez dibêjim em dîsa dîsa furset heye. Dîsa mecal heye. Çimkî ne di roj û şevekê de êrişêkê bibe û xelas û Kurdistana Sûriye mustehdef. Aniha Girê Spî ye, Serê Kaniyê, di Minbicê re lewane ye tiştek bibe. Mecal heye eger eger ev çêrok bere şer nere. Bere aştiyê here, bere diyalogê here, bere hîwar here. Yani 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 niha ez li vir ji Nûrdîn Zaza piyawtir bûm û mêrtir û wêrektir û şucatir bûm. Wextê Nûrdîn Zaza plan dîna rehmetî, Xwedê rehma xwe lê bike, ewî û ê ku pê re hizb çêkirine. Wextê gotina siyaset û diyalog, yani ew ne mêr bûn em mêr in. Wisa nabe. Carna murahene li ser zerfê dewlî dibe. Baş e, zerfê dewlî dewletek wek Amerîka, yek wek Fransa, wek Almanya kanin ji dewletê îqlîmî mezin bêje hidû şer nekin, xelkê mekujin, nizanim çi yanî kanin bes werin tedexul kin ji ber teva Kurdistanê tehrîr kin ew tune. Baş e, sînaryo pêşbînîkirî birêz Nûrî niha. Nerîna te wê çi çêbibê? Ez dibêjim, ez dibêjim Şam û Enqera wê bêlin ev plana herî serî. Nabe yanî yanî Şam ne dûr e. Û kî kî êkê tenfîz ke Cêşil Hur ji vî milî û PYD ji vî milî. Yanî yanî ne cêşê Tirkiye û ne cêşê Sûriye ye. Û kî zirarê dike? Civaka Kurdî, gundên Kurdî, Kurdistana Sûriye binpê dibe, binpê. Wextê şer bibe, binpê dibe. Em karin bêjin metirsiyeke ji bo nebûna Kurda li navçeyê? Ne ne tu mustehdef e ne ku em kê bêjin. Tu mustehdef e xuya ye, xuya ye, xuya ye. Bes çi qiyadatê siyasî ê eskerî el eqel li xwe vegerin. El eqel em li xwe vegerin. Em çi bikin? Yanî divê ene kesê. PYD xelas xeyar standî wê berxwedanê bike, berxwedana serdemê ba de were qenaetê çêke bi xelkê xwe re, bi alemê re, bi me re. Yani ême ev bêm tiştê ku niha ji ene kesê tê xwestin. Ewana xelas xeyarê muqawemê û wê wê ew jî û Şam jî û Tirkiye jî sînaryoya Efrînê tenfîz kin. Ji ene kesê tê xwestin peywendiyê bi etrafa hemiya re bikî. Bi Amerîka re, bi Tirkiya re, bi Şamê re, bi Îranê re ji bo çi şer li menatiqê Kurdî çêbibî. Em hêvî dikin em kanibin rolek rolekê bilîzin ku şer neyê nav mala Kurdî, şer neyê ser Kobanê, şer neyê ser Qamişlo û Cezîrê û tecrûbê Efrînê, sînerê Efrînê ew ê gelek xerab tekrar nebe. Lê em bêhêvî ne çinkê PYD jî ya xwe namîne. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li gel me bûye. Gelek spas. Îro heşt sal ser şehîdkirina xebatkar Miş'el Temo re derbas dibin û hîn gotinên wî di wijdana miletê Kurd de ne. Miş'el Temo ji ber helwêstên xwe yên netewî ji aliyê kes ne nenas ve li bajarê Qamişlo hate terorkirin. Şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê kongreyê xwe sêyemîn li derxist û navê xwe jî guhart û kire Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye û careke din Rêzan Şêx Mûso ke sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye hate hilbijartin. Ev kongir, Kongrê Sisiyan yê Şepêla Pêşerojî Kurdistana Sûriya li dar ket di roja tîrorkirina Şehîd Miş'el Temo. Me xwest bi rastî di vê rojê de em di nama bigihînin, namek jê em bibêjin me nikarîbû weke Şepêla Pêşeroj em jiyanê Şehîd Miş'el Temo biparêzin. Me dixwest Bi rastî di rojeke weke rojeke îro de em karibin partiya wî, emaneta wî biparêzin û em partiya wî bi gur bikin û xurttir bikin ya ku di. di pêşerojê de karibe rolekê bilîzê. Me di rojek me navê şepêla pêşeroj guhert bû navê şepêla berê pêşeroja Kurdî li Sûrî bû niha şepêla pêşeroj Kurdistan Sûriya û ev îro ne ew biryar biryara îro bû me di sala 2007 de di civatan di duwan de konferansekî fereh de Şehîd Miş'el Temo hazir bû li bajarê Hesekê ev xwestek li cem me hebû ku em karibin navê şepêlê biguherin bi vî rengî em li dar xin lê gelek asteng di wê wextê de ji me re derketin lê ma mebesta me jê ew e bêhtirîn ji guhertina nav ku em karibin bi rastî parçeyê Kurdistana Sûrî re werin naskirin ku her kes îro li Kurdistana Sûrî hemû pêkhatiyê dil jî karin cihê xwe di şepêlê de bigirin û ew ê karibin bêhtir nemaziyek, xisûsiyetek ji Kurdistana Sûrî re were danîn cem wêna li di şepêla pêşerojî Kurdistana Sûrî de mebesta me serekî ew e ku em danûstandinê berdewam bikin bi hevalê xwe yê şepêj re di her du parçeyê din re em berdewam bikin bi partiyê ku bêhtir nêzîkî me ne di raman û di netewa Kurdistanê de. Ma muhtemerê xwe çêkir bi ruhekî biratî, bi hevaltîk xweş, demokratiyetê. Muhtemerê me bi dawî hat. Yani gelkî bê mişkile û bê çîkem pê çîk bûn. Yani mamoste Rêzan bû sekreter yani gelkên pê kêfxweş bûne. Me ti mişkile tê nedît. Yani gelekî kêfa me pê hat. Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê salvegera heştan ya şehîdkirina xebatkarê Kurd Miş'el Temo li ser gora wî li gundê Cenaziyeyê bajarê Dêrbêsiyê vejand. Xebatkar Miş'el Temo xelkê bajarê Dêrbêsiyê Rojavayê Kurdistanê ye. Di sala 2005 an de Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê damezrand. Bi helwêstên xwe yên neteweyî dihate naskirin û di hefteyê cotmeha sala 2011 an de li bajarê Qamişlo hate terorkirin. Herwiha heştemîn salvegera Şehîd Miş'el Temo li baregeha Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Orfayê li Bakurê Kurdistanê hate vejandin. Îro heşt sal li ser şehîdkirina xebatkar Miş'el Temo re derbas dibin ku hîn gotinên wî di wijdanê miletê Kurd de ne. Miş'el Temo ji ber helwêstên xwe yê neteweyî ji aliyê kes ne nenas ve li bajarê Qamişlo hate terorkirin. Di nehê Êlûna 2011 de Miş'el Temo raserî hewleke terorkirinê hat lê ew hewl bi ser neket. لن ندعك يا بشار الأسد تسلم بما فعلت فالمستقبل قادم وهو لنا. نحن لا نريد فقط اسقاط الرئيس بل نريد محاكمة الرئيس على ما فعل. Di heftê heyva dehan ya heman salê, Miş'el Temo ji aliyê çar çekdaran ve ku tê pêşbînîkirin ku bi kirêgirtiyên rejîma Esed bin, hat terorkirin û mixabin vê carê Miş'el bû şehîdê Xedrê. Wan çar çekdaran bi hêza çekan derbasî wê mala ku Miş'el li gel kurê xwe Marsêl û çalakvana Kurd Zahîda Reşkîlo tê de di civînekê de bûn û Miş'el û kesên pê re gulebaran kirin û di dema 50 çirkeyan de reviyan ku Zahîda û Marsêl birîndar bûn lê Miş'el şehîd bû. Terorkirina Miş'el nerazîbûneke cemawerî li gel xwe anî li Sûriyê bi giştî û li devera Kurdî bi taybet ku bi hezaran xelk li Sûriye û Ewropa daketin kolanan û daxwaza hilweşandina rejîmê û serokê wê Beşar Esed kirin. Di roja duwem de ji terorkirina Miş'el, xwepêşander bi dehê hezaran derketin li bajarên Qamişlo, Amûdê û Dirbêsiyê û tevlî cenazeya Miş'el bûn ku cenazeya wan bû xwepêşandan. Û tê de daxwaza hilweşandina Esed hat kirin, serbarî mangirtin û greva ku li Qamişlo û hin bajarên dî rû da, ku hejmara xelkên ku di wê cenazeyê de beşdarî kirin nêzîkî 50,000 kes bû. Çekdarên ewlehiyê yên rejîmê berê xwe dan xwenîşandana cemawerî ya cenazeya Miş'el û dest bi gulebaranê kirin. Û du xwepêşander şehîd bûn serbarî birîndaran. Xwepêşandanên nerazîbûnê li ser terorkirina Miş'el Temo her wiha li hejmarek bajarên Sûriyê yên dî jî derketin mîna Laziqiyê û Encûmena Niştîmanî ya Sûrî û Yekîtiya Ciwanên Hevrêzên Kurd û hin aliyên dî yên dejbir li Sûriyê Rejîma Esed tawanbar kir bi encamdana wê kiryara terorîstî û Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka ew yek bi bilindkirina astê nearamiyê ji aliyê rejîmê de bi riya armanckirina simbolên opozisyonê tawanbar kir. Rejîmê jî ji aliyê xwe de ew tomet red kir û got ku ew yek bi destê grûpên terorîstî hatiye encamdan. Îro 31 sal li ser koçberkirina xebatkar û zane û têkoşerê Kurd Doktor Nûredîn Zaza sazê nerê yekem partiya Kurdî siyasî li Sûriyê derbas dibin. Nûredîn Zaza, xebatkar, kurdperwer û zanayê Kurd, sala 1919 an li gundê Madena li ser kaniya Çemê Dicle, navbera Amed û Ezîza li Kurdistana Tirkiyê ango Bakurê Kurdistanê ji malbateke xwedî dîrok û qurbanî, xebateke dirêj di ber doza kurdî de ji dayik bûye. Doktor Nafiz û birayê xwe Nûredîn ku wê demê 11 salî bû, sala 1938 an ji Amedê derketin û berê xwe dana Helebê li Sûriyê. Di wê demê de Doktor Nûredîn Zaza di asta xwe ya navendî de bû ji xwendinê. Zaza xwendina xwe ya asta seretayî sala 1930 piştre ya amedayî sala 1938 an li Amedê bi dawî anî. Bi zimanên Kurdî, Erebî, Fransî dinivîsand. Bi sedan gotar û berhemên wî di govarên wek Hawar û Ronahî de hatine belavkirin, gelek berhemên wî hene. Ji wan jî yên çapkirî wek Dastana Memê Alan, romana Şivanê Kurd ya Erebê Şemo ku ji Fransî wergirandibû bo Kurdî, dîwaneke helbestê di bin sernavê Şerê di ber azadiyê de, herwiha Kurdistan û serbarî ku sala 1982 an pirtûka jînenîgariya min wekû Kurdekî derxist. Zaza guhpêdaneke mezin bi pêşxistina zimanê Kurdî dikir. Di Temûza sala 1944 an de Doktor Nûredîn Zaza hewl da xwe bigihîne Nemir Mistefa Barzanî û li gel hevalê xwe Amadî ku xelkê Herêma Kurdistanê bû, beriya banga sibehê di nava xaka Iraqê de ji aliyê polîsên Iraqê ve hatin girtin û hate veguhestin ji bo zindana Mûsilê û salek bi timamî tê de derbas kir. Piştî salekê serbest hatin berdan, vegeriya Qamişlo Piştre berê xwe da Lubnanê. Piştî ku berê xwe da Lubnanê li Peymangeha Zanistên Siyasî û Aborî li Zankoya Fransî li Beyrûtê xwendina xwe berdewam kir. Hevdemî xwendina xwe û bi destpêşxerî ji Mîr Kamîran Bedirxan wekû bêjerê bernameyên Kurdî ku ji Radyoya Beyrûtê dihat weşandin kar kir. Dibistaneke bi şevê vekir, tê de Kurdên li Beyrûtê diman, fêrî xwendin û nivîsandinê bi zimanê wan yê dayik kir ta ku di payîza sala 1947 an de û piştî ku xwendina xwe bi serkeftin bi dawî anî, bawernameya xwe wergirt berê xwe da Swîsrayê da ku nameya dektora di xwendina xwe de pêşkêş bike. Dektor Nûredîn Zaza li gel hejmarek hevalên xwe sala 1960 li Şama paytexta Sûriyê hatin girtin. Di meha yekê de ji sala 1949 an Zaza civata cara pêşin ya xwendekarên Kurd li Ewropayê danî. Wî û pênc hevalên xwe yên Kurd li Lozana Swîsrayê Hevbendiya Xwendekarên Kurd li Ewropayê damezrandin. Endamên hevbendiyê ew wek serokê wê hilbijartin. Bi navê Dengê Kurdistan bi Fransî û Kurdî kovarek derê xist. Her meh carekê derdiket Salekê dom kir, 12 hejmar jî hatin çapkirin. Zaza bi şev û roj sernivîserî di rojnameya Dengê Kurdistan de dikir. Di sala 1956 an de Zaza nameya doktora di zanistên perwerdeyê de bi dawî anî. Piştre vegeriya Sûriyê û arek hevalên xwe yên siyasetmedar Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê naskirin, yekemîn partî siyasî Kurdî li Sûriyê sala 1957 an saz kir. Û bû serokê wê. Di sala 1961 de ji parleman re hate hilbijartin, lê ji ber leystok û sextekariyên rejîmê bi ser neket û ji aliyê rejîmê ve careke din hat girtin. Piştî ku serbest hat berdan berê xwe da Lubnanê û li wir jî hat girtin. Piştre vegeriya Sûriyê, lê ji ber ku rejîma Baasa Sûriyê ya necetperest desthilat bû, cardî Zaza girt. Piştî demekê Zaza dîportî parêzgeha Swêdayê. li ser sînorê Sûriyê yê hevbeş bi Lubnanê re kir. Sala 1967 an reviya Tirkiyê, lê li Tirkiyê jî desthilatê astengî jê re dirust kir, fişar lê kirin ta ku cardî reviya û berê xwe da Swêsrayê. Li Swêsrayê Doktor Nûredîn Zaza ji keçeke Swêsrî ku guhpêdan bi doza Kurdî dikir, navê wê Gilbert Faver bû, zewicî û kurekî wî çêbû navê Şengolê kir. Di heftê cotmeha sala 1988 an de xebatkar û lehengê Kurd Doktor Nûredîn Zaza koça dawî kir, li Lozana paytexta Swêsrayê bi xaka spartin. Sazînerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jiyana xwe tev ji xizmet û doza Kurdî re terxan kiribû. Dawî hatinê dubare ser nûçe. Serok Barzanî dilgiraniya xwe ji çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Wekû amadekarî ji bo derbasbûna Tirkiye, Amerîka ji çend navçeyeke sinûriya Rojavayê Kurdistanê vekişiye. Donald Trump, Serokê Amerîka dibêje ku li hember şerkirinê li gel Amerîka, PYD pere û çek wergirtine. Almanya û Yekîtiya Ewropa dilgiraniya xwe ji êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê didine xuyakirin. Her şad bin.